idealizma Alman. Ev felsefe ile Almanya'ya derk etiyor holi. Berfreh buye u wekî tevgereke felsefî jî di navbera daviya sed sala hejdehan û destpêka sed sala nozdehan de berdewam kiriye. Bi taybetî jî bi xebatên Immanuel Kant ên ku di salên 1780 de pêk aniye berfireh bûye. Ev tevger bi tevgera romantizm û serdema ronahîdariyê re tekil dere. Filozofên sereke ên vê tevgerê Kant, Fichte, Schelling û Hegelin. Ji bilî wan filozofên mîna Friedrich Heinrich Jacobi, Schulz û em bibêjin Karl Roholt û Friedrich Schleiermacher jî ramanên gelek girîng li vê tevgerê zêde kirine.